Rêveberiya PYD li Rojavayê Kurdistanê ragihand ku wan zankoyek bi navê Zankoya Ola İslami ya Demokratî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê damezrandine. Li gorî ku PYD dibêje ku ew zanko wê beşê felsefe û şerîet û lîkolînên İslamî tê de werin fêrkirin. û mircên dirbasbûna wê zankoyê ev in. Dibe temenê qutabî ji 17 salî ta 35 salan be û dibe ku qutabiyê ji zankoyê derbiçe, karîbe karê fêrkirina Ola İslamî û pêşnivêjê bike. Mercesiyan dibe ku qutabî bawernameya navendî yan amadeyî yan jî bawernamayeka şerعî fermî bi dest xistibe. Hejmarek mezin ji çalakvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê nêrînên xwe li ser torên civakî derbarê wê zankoyê danxuya kirin. Kesek bi navê Mihemed Nebo dibêje, gelo ti kes dizane qestê salaneyê Zankoya İslami ya Demokratî beşê şîyayî çend e? Azad Slêman jî dibêje, Zankoya İslami ya Demokratî dersa zêdekirina jinan ango anîna jineka din û Iraq e. Elî Ekrem Umer dibêje ku dawîn kiryarên PYD vekirina Zankoya İslami ya Demokratî ye û pirs dike, gelo nebese navê demokratiyê tê bi girêdana wê bi navê partiyên xwe ve têk dibin, dibe navê Ola İslamî jî bi vê şêweyê têk bidin. Nivîskar Cemal Hemê jî li ser wêyekê axivî û got ku PYD aliyê din ji Daişê ye, ji ber ku ew jî kar ji bo têkbirina navê Ola İslamî dike. Karîkatorîst Dijwar Ibrahîm jî karîkatêrekî durist kir û tê de daye xuyakirin ku ciwanek li stranan guhdar dike û derbasî kolîjê dibe. Herwiha kiç di navenda kolîjê de dîlan girtine. Karîkatorîst li ser wê karîkatorê dibêje, Zankoya İslami ya Demokratî li kêleka navenda Partiya Şîyayî İslamî ye. Herwiha gelek ji çalakvan û nivîskar û welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê li ser wê mijarê axivîn û nerazîbûna xwe li ser torên civakî dane xuyakirin, ji ber ku gelek ji xalên wê kolîjê ne li gor Ola İslamî ne.